پۆدکێستە خۆبوونێ گۆتار دکن لەسەر پلاتفۆرمên Spotify, Spreaker, YouTube و SoundCloudê dikarin me bişopînin. Slav gohdarên podcasta xwebûnê ez Zeynel Bulut bi bernameyek din em pêşberî we ne. Di vê bernameya xwe de em ê zext û pêkutiyên ser rojnamegeran binirxînin. Komeleya Dicle û Firatê ya rojnamegeran rapora xwe ya a sala 2021 eşkere kir. Niha jî bi hevserokê komeleyê Birêz Serdar Altan re em ê vê mijarê binirxînin. Birêz Altan dest pê kir merheba ji waran. Merhaba, serçava, spas. Birêz Altan, weka wê medya, weka wê çapemenê rojnameger li her qadê de em rastî êrişan tên asten kirin, tên binçav kirin, derbarê rojnamegeran din lêpirsîn tê dest pê kirin, dost tê vekirin, tê girtin û her wiha bi îşkenceyê rûbirû dimînin. Weka Komeleya Dicle û Firatê we rapora 2021 eşkere kir. Hinekî li ser hûrgiliyên raporê em bêjin zext û pêkutî û êrişên ku rojnameger pê rûbirû dimînin dest pêkê dikare qal. Belê rastiyokî ku te ji anî ziman li vî welatê li Tirkiye giştî yek ji karê herî zehmet rojnamegerî ye. Çima wisaye ji ber ku desthilatdar dîroka Tirkiyeyê jî ji berê heta niha jî hebû lê belê di vî demê paşî de helbet mirov dikare bêje ku zêde bûye. Desthilatdar her tim dixwazin ku xwe li serdest bigirin. Kiryarê wanê nebaş hene, tiştên nebaş dikin û naxwazin ku ev tiştên ev kiryarên wan bêne misakirin bêne bihîstin. Ji bo neyên bihîstin jî helbet ew pira navbera bûyer û civakê de jî rojnamevanin. Bûyera ew radigihînin ji raya giştî re tiştê ku dibin nebaşiyê ku dibin gendeliyê em bêjin hikûmetê kiryarên wanê nebaş vana rojnamevan radigihînin ji civakê re ji ber vê sedemê ji rojnamevana aciz. Aciziyekî wisa mezin e ku heta ber bi dijminahiyê ve diçe. Yani rojnamevana wek dijmin dibînin. Wek kesên talûke dibînin. Talûkekî wisa ye ku wek desthilatdariya wan dihejîne. Ji ber vê sedemê jî ji berê de heta roja îro her tim rojnamevan dibin zext û zor û zilma desthilatdara de ne. Helbet va demê paşî di dema AKP'de di vî 19 salê ku AKP desthilatdar e û vê dema dawî bi hevkarê xwe MHP re xwestin ku civakê yekser ji agahiya xalî bikin. Yani tu tiştê ku dikin negihîje civakê. Kiryarên wan neyne bihîstin ji bo ku karibin bi hêsanî bi rehetî berîka xwe tije bikin, bi hêsanî karibin zilm û zora xwe, faşîzma xwe berdewam bikin. Ji bo vê jî zext û zora li ser qada çapemeniyê li ser rojnamevanan zêde kirin. Ji xwe rapora me yê ku me ji bo sala 2021 ragihande jî ev yek bi awayekî vekirî derdikeve holê. Elbet pêvajoyekî wî yekî hebû mirov dikare wek mîlad 2016 bigire ji ber ku 2016 de dema ku bi hinceta derbeya FETÖ û hal hate îlankirin rewşa awarte hate îlankirin û pê de mirov dikare bêje saziyên muxalîf yê çapemenî yê medya bi tevahî hatine bêbandorkirin, bi tevahî hatin xilaskirin ji ber ku di wê demê de bi sedan rojname, kovar, radyo, televîzyon, ajans tevahî hatine girtin. Hincet FETÖ bû lê belê saziyên ku hatine girtin bêtir saziyên Kurda bûn, saziyên çepgira bûn, yên ku muxalefetê ji AKP re û ji FETÖ re dikirin ev sazî bûn û bêdeng kirin ji wê rojê heta îro îja pêl bi pêl vê pêkutiyê, vê zilm û zorê, vê zext û zordariyê her ku çû zêde kirin heta roja îro anî 2021 jî yek ji van sala bû û ew jî di rapora me de xwe dide xuya kirin. Ez hinek dixwazî behsa raporê jî bikim. Me ev car bi ser 5 mijarên sereke de raporê girte dest. Yani yek jê li ser pirsgirêka ku rojnamevan duwarê jiyanî de duwarê ewlehiyê de dijîn yek ew e yek li ser fikr û raman û azadiya fikr û ramanê yek jê li ser
mafên rojnamevanan de derbarê kar û xebatê wan de ye. Yek jî sazî û dezgehên rojnamevanan ku rastî em bêjin zext û zora hatine û her wiha mijarekî me jî bi taybet medya dijîtal an jî medya înternetê ku li ser înternetê xebata tê meşandin ji ber ku piştî me pêvajoyekî me behsê kir li 2016 vir de sazî û dezgehên rojnamevan hatin bêbandorkirin, rojnamevan hatin desteserkirin û sedan rojnamevan hatine girtin yan jî terqî dervê welat bûn. Piçikekî medya dijîtal hinekî derket pêş. Her kesek ku sazî û dezgeh ku hatine girtin işte li ser me înternetê malpera ji xwe re vekirin, televizyona radyoya vekirin, xebatên vî rengî meşandin. Îca di vê pêvajoya 5 sala de îca zext û zora li ser înternetê zêde bû. Ji xwe di raporê de jî ev yek de xuyakirin. Ez wisa mixwast sernavên raporê hinekî me naskirin her wiha dikarin di naverokê de hinekî behsa reqemên binpêkirinê mafa jî bikin. Heta navên bêjin çend heb rojnameger girtîne, çend heb sîte weqal kir hatine astengkirin, doz çend heb rojnamegeran vebûyê işkence lêpirsîn û her wekî din yanî we daneyek daye lê em dixwazin ji we guhdar bikin. Di serî de binpêkirinên mafê jiyanî û ewlehiyê awa sereke de cî digire. Mesela 55 rojnamevan rastî êrişî hatine. Du jivana hatine kuştin mînakeke û mesela di derbarê binçavkirina de reqemên girîng hene 61 rojnamevan di vê pêvajoyê de hatine binçavkirin. Dîsa 6 wan hatine girtin. 23 heb rojnamevan rastî îşkence û pêkutiya hatine. Dîsa 11 heb ji wan gefl wan hatine xwarin û sîxurtî wan hatiye ferskirin. Dîsa mijarekî gelek girîng ye ku di nava salê de 102 cara 102 bûyera de rojnamevan hatine astengkirin. Di şopandina nûçeyê de hatine astengkirin. Ev mijar çima girîng e ji ber ku yani em bêjin polîs û esker û yan jî kesên dewletê naxwazin ku bûyerekî çê dibe rojnamevan ya bikişîne ragihîne ji raya giştî re ji ber wekî gelek cara işte li wir têne astengkirin, li wan didin, işkence li wan dikin, an têne binçavkirin. Bûyerên vî rengî jî 102 cara 103 cara pêk hatine. Dîsa di derbarê me got azadiya fikr û raman de ew xalekî girîng e reqemên balkêş hene li wir jî. Di derbarê 54 rojnamevanan de lêpirsîn hatiye destpêkirin. 51 rojnamevan dozd wa hatiye vekirin. Her wiha 47 rojnamevan hatine cezakirin. Derbarê wan de 133 sal û 8 meh û 21 roj ceza hatiye birîn. Heftê 2206 cezayê perel wan hatiye birîn. Mesela qasî 205 rojnamevan mesela têne darezandin û 336 cara derketine pêşberî dadgehê. Hê jî 62 rojnamevan ji xwe girtîne. Mesela 12 saziyên televizyon medya 59 car hatine cezakirin. Dîsa 4 rojname bi 115 rojan cezayê evê wan hatiye ku îlan reklamê wan hatine birîn. Her wiha di nava salê de 112 car jî weşan hatine qedexekirin di biryarên qedexekirinê derbarê weşana de hatiye girtin. Mesela di nava salekî de 1469 hatine astengkirin, hatine jêbirin ji ser malperên înterneta. 64 malperên înternetê hatine girtin. Elbette ev reqemê ku em behsê dikin yê herî kêm in. Carna derfet çê nabe mirov bigîje hin reqema hin encama ê ku me karibî li gorî lêkolînên xwe berhev kiribin ev in. Lêbelê em zanin ku ji vê hêzê de tirin zext û zora li dîwarê azadiya çapemeniyê de û li ser medyayê li ser medya dijîtal û li ser rojnamevanan. Bêguman her daneyên ku we da li gorî karê ku rojnamegerek dike nayê qebûl kirin. Lêbelê 1406 ku hatine astengkirin yani ev mirov pir difikirin yani sedema astengkirina wan çi yani. Ev reqemê em didin daneyê wan ê berfireh jî destê me de hene dema ku tu lê dinêrî piraniya wan
تشهیرکردنا هەند تشتên nebaşin. Hikûmet desthilatdar kiryarên wanê nebaş hene, ne ku nedirê de pêktîn hene. Derbarê van de dema ku tu nûçe jî çêdikî bi vê rengî têne astenkir. Mesela ji li ser înternetê jê tê birin biryarên mehkema hem jî. Yani bir mehkeme biryar didin, dibêje ev nûçe ji li gorî ewlehiya dewletê zirarê wê bide biryar dide ku bê astenkirine. Em bêjin ji hikûmetê hin sazî û dezgehên wan hene serî lê didin, serî mehkema didin. Dibên em naxwazin ev nûçe bêne weşandin. Mehkeme jî li gorî xwestekê wan biryar din. An jî hin mesela gelek navan de ew kene kargeh şîrketên ku bi dewletê re kar dikin. Hene Nelereti var. erê nerêtiyê wan mesela bûne nûçe rojnamevanan vanan lêkolîn kirine nûçe çêkirine serî mehkemeyê didin dibên em naxwazin ev nûça me bê weşandin. Mehkeme jî li gorî xwestekê wan ji ber ku nêzîkî hikûmetê ne bi hikûmetê re kar dikin mehkeme jî biryarê li gorî xwestekê wan dide û ew nûçe têne astenkirin. Nahêlin ku civak ji tiştekî hayedar bibe. Pirsgirêk ji xwe li vê dirê ye ji ber wê kî ew qazext û zor li ser medya dijîtal xurt dikin ew digirin yani derdor li wa teng dikin ku raya giştî bi tevahî ji nûçeyan ji agahiyan ji bûyeran bêpar bî. Yani ev daneyên 1406 nûçeyên ku astengiya wan yani vê mirov dikare bê ji tê watê ku sûcek li hemberî civakê sûcek li hemberî gel bi pêkirinê mafên civakê û bi darazê jî vê yekê çêdikin. Helbet ji xwe em her tim yekî dibêjin. Em dibên ev astengiyên li dij karê rojnamegerî ev astengiyên li ser çapemeniyê sûcekî mezin e li hember civakê. Mesele ji xwe ev e. Ji ber ku dema ku bê min bigire an jî min asteng bikene hêle ez nûçe bişopînim ez ê wek şexsekî belê zirarê ji vê yekî dibînim lê belê bêhtir civak ji vê zirar dê dibîne ji ber ku mafê wî bin pê dike. Mirov civak bi tevahî li benda nûçeyan e ku zanibin li welatê wan li cîhanê çi diqewime viya bibihîsin. Wextê dema ku te rojnamevanekî girt desteser kir te wî xiste hepsiyan binçav kir di wê demê de tu wî ji qada nûçeyê qut dikî. Dema ku te wî ji qada nûçeyê qut kir tê çi watê tê wî watê ku di wê demê de nikarin nûçe ragihîne ji civakê re helbet rast rast tu civakê ceza dikî. Vê mabestê em dixwazin vê jî bipirsin heştê çilê salvegera rojnameger Metin Göktepe'yê ku di nû şişat hatibû qetilkirin hêj kiryarê wî nehatiye eşkirin nehatiye cezakirin. Dîsanê di nozê çilê qetilkirina Hiran Dînk di 24 çilê de Urmumcuyê evana jê rojnamegerên ku weka wê ziman navûn deng û kiryarên dewletên di dema xwe de eşkere kirine ji ber van sedemana jî hatine qetilkirin. Weka wê hevsereke komeleyê li ser van qetilkirina hûnê çi dibêjin? Helbet gotina herî ku zêde bêje di vî warî de yê me ye rojnamegerên Kurd in ji ber ku pêkutiyên zext û zor û zilma qetliamên salên notî de dîtî bêtir rojnamevanên Kurd in. Di vê çarçovê de helbet rojnamevanên ku li Tirkiyê xebat meşandine û mirov dikare bêje hinekî di warê rojnamegerî de bi heq xwestine vê xebatê bimeşînin jî rastî vê zilmê hatine yek ji wan jî Metin Göktepe'ye bi rastî nûçegihanê Evrenselê hate binçavkirin binçav de hat şehîdkirin û her wiha dîsa Hiran Dînk rojnamevanekî ermen bû û ji hêla her kesî ve dihat hezkirin. Li ber rojnama wan di nava kolanê de ji hêla miron kare bêje destên tarî ji ber ku eşkere bû dewlet bi xwe vê organîze kiribû bi hin destê hin tetikçiya Hiran Dînk qetilkirin dîsa Urmumcî jî wisa bû. Yani mirovek kemalîst bû lê belê di hin aliyan de li ser tiştên nedirê de ku nava dewletê de dibin xebatekî dimeşan da bûyî awayî ew jî hêzên ku bi rastî ji bi dewletê re di nava têkiliyê de bûn
tarihe diye cinayete ağır mümcü lebeli bu avayı hata katil kirin miroft karabêje destlatdarî her tim aciziya xwe bi awayekî tînin ziman îro bi binçavkirin bi girtin bi astenkirina şûpandina nûçeya belkî tînine ziman lêbelê wê demê bi qetilkirinê danîn ziman wê ewa xwe aciziya xwe salê notî de Apê Musa dema qetilkirin dema Cengiz Altun qetilkirin dema em bêjin Ferhat Tepew û Hafiz Aq Demîr wana bi tevahî hatin qetilkirin jî mebest ev bû îdî hebû radeyekî wisa ku bi tirsandinê, bi girtinê, bi dozvekirinê nikarbûn asteng bikin rêbazekî vî rengî pêk anîn elbet bi dehan rojnamevan hatine qetilkirin em teva birêzdarî bibîrtînin em belkî mebesta me û hebûna rojnamevanên Kurd ku hê jî vê dozê dişopînin arman jî ew e û dixwazin ew tarîtiya ku desthilatdara dixwest civak tarîtiyê de bihêlin wê bişkînin wê tarîtiyê bişkînin perdê ronahiyê vekin ji bo ku karibin cîhanekî xweş azad û em bêjin ji bo tevahiya gelan demokrasî ava bikin bi rastî jî xebatekî vî rengî dimeşînin ên hatine qetilkirinê hatine şehîdkirin jî vê xebatê dimeşandin îro jî çapemeniya azad vê dozdariyê berdewam dike dixwaze ku hem şopdarê wan be û hem jî civakekî bi vî rengî azad û demokratîk ava bike. Belê. Yê ku herî zêde rêveçûna welatekî û pêşeroja welatekî ber bikive diçe siyaseta welatekî ku baş dizanin û baş dikaribe analîz bike û em bêjin li gorî wêkê pêşbîniyên rojnamegeran xurttirin. Him wekayê rojnamegerekî û him jî wekayê hevserokê Komeleya Dicle û Firatê di sala 2020 û di duyan de vê rêveçûna welat hûn çawa dibînin û hêviyê we çi ye? Erê wextê ku sal dewr dibe her tim mirov bihêviye mirov bê salekî nexweş ne baş derbas bû lê em ji sala nû bihêvîne helbet ew hêviya me her tim heye ji berê de hebû îro jî berdewam dike hêviya azadiyê hêviya serkeftinê hêviya em bêjin ku ev civak ev milet ji bin zilm û zor û zextê derkeve ew hêvî her tim heye lêberê sala 2021 dema dewrê sala 2022 bû mirov dibîne ku zêde guhertin çê nebûye îro jî hê jî mirov dikare bêje hevalên me têne binçavkirin û di dwarê rojnamegerî de em bêjin pêşbîniyekî baş mirov nikare bîne ziman her wiha dwarê siyasî de jî ev yek saxuya dike lêbelê me gotiya ew hêvî bi dawî nabe helbet ji bo vî yekê jî pêwîstî bi yekgirtina civakê bi serînetewandinekî û her wiha serîhildanekî pêwîstî bûye ye ji bo ku karibin li hember vê zilm û zor û faşîzmê bisekinin divê xwe birêxistin bikin û her wiha dengê xwe hê zêdetir bilind bikin ji ber ku hatiye astekî wisa ku îdî nahêlin kes dengê xwe jî bike lêbelê ji niha pê ve pêwîstî bûyî heye ku civak vê neheqiyê qebûl neke. Ji bo rojnamegeran bêjim taybetî hevgirtina rojnamegeran yekîtiya rojnamegeran û wekayê Komeleya Dicle Firatê di vî warê de bangek xwe biçin. Belê ev ji bo me jî derbasdar e ji ber çi faşîzm jê re pergal tune yanî di êrişa xwe de jê re pergal tune sînor jî tune ye pêwîst e li hember vê faşîzmê enceh bi berxwedan mirov karibe xwelpiya bigire û ji bo vî jî rêxistinkirin lazim e saziyên wekî saziyên me wekî saziyên din yên di warê pîşeyî de xebat dimeşînin pêwîst e rêxistinkirina xwe xurt bikin rojnamevanan karibin bînin cem ev karibin yekser dengê xwe derxin bi hevgirtî dengê xwe derxin û her wiha divê rêxistina xwe xurt bikin ji bo karibin xebata xwe bine meşandin an wê wan bifetsîn yanî desthilatdar wisa ye eger ku tu ne xurt bî ne jîr bî ne zana bî te difetsîne pêwîst e ji bo li hember vî yekî em hê xurttir bin hê jîrtir bin hê zanatir bin hê pêşketîtir bin hê karê baştir bikin.
Belê gelek spas berê Serdar Altan. Ez jî spas dikim. Belê goderin hêja em gihîştin daya vê bernameya xwe. Zeqt û pêgotiyên li ser rojnamegeran ser medyayê ku pêk dihat û bi taybetî jî sala 2021 vê mabestê ku Komeleya Dicle û Firatiya Rojnamegeran rapora xwe ya 2021 eşkere kiribû ve bi hevserokê Komeleyê Birê Serdar Altan re vê mijarê nîqaş kir. Heta bernameyeke din ev dem û hemû demeya xweş xatirî.